Komela mafê mirovan li Amedê çendîn bernameyan dardixe ji bo kesên ku dema hatine binçavkirin û hatine windakirin. Gelek caran kiryarên kuştinên bê serûber an kesên ku dema binçavkirinê de hatine kuştin ku jerê wan dibêjin bi erka dewletê ew kiryar pêk anîne. Ji ber hindê heta niha li dijî hêzên ewlekariyê polîtikaya cezakirînê neketiye meriyetê. Îhade îdia dike ku windakirina bê serûber çawa weka polîtikayek sîstematîk hatiye kirin, ceza nekirina kiryaran jî dewamiya vê polîtikayê ye. Endamê Rêveberiya Îhadê Avukat Hasan Yalçın dibêje li Tirkiyeyê hiqûq ji bo windayan pêk nayê ji ber sedemên cuda. Kesên ku me ji dibin çava da hatine wendakirin û ku taqibeta wan li ortê neberiya ji dawiyê derketine mezelê wan derketinin gorê wan derketine yani dora 110 kes em divê wenda ama xeynî ê ku me bêje faîlî meçûl hatine kuştin înfazên derhuquqî yani vana bi hezara derbas dikin. Îhade dide xuyakirin ji bo edalet pêk were divê aqibeta kesên winda were ronîkirin. Hêzên ewlekariyê yên ku bûne sedema van kuştinan werin eşkerekirin û cezakirin. Hemî arşîvên dewletê yên derbarê windayan de jî ji raya giştî re were vekirin. Lawê Remzê Bayram, Şîrîn di sala 1992 de li gundek Pasûra Amedê hatiye desteserkirin. Ji ew rojê heta îro tu esahî ji Şîrîn nayîsendin. Şîrîn li gundê me li Temira bûye. Mala pê wî li gund bû, încer çi mala pê xwe ji wê derî çi mala cîrana opşe bastixînî gund kirin. Eskertî, xorûcî. Bastixînî gund kirine û ew xwe yê gund hevdû. Girtine birine. Royê sîsiyal qurpê nezaretê da me yani salqê wêlanî ama ji wê pê veyanî fêdim xeberkî jê tune. Du birayê Efîfe Mîntaşê di salê notî de hatine kuştin. Yek li nav Amedê yên de jî piştî ku hatiye binçavkirin, hatiye windakirin. Her du jî birê min heviya li Dirtiyolê diçî şapa sexana xwe. Alişvêr şapa sexana xwe ji xwe dikir. Hêna negîşt basexanê berdanekî. 120 rona destê wan de saxma. Yani wan bûa gazeta wan. Gazete nedresin gazetesî hebû. Hûn nakarin derxînin. Hatice Tekdağ, hevjînê Alî Tekdağê. Ew jî dibêje hevjînê bi dehan caran hatiye girtin û rastî îşkenceyê giran hatiye. Tim davetin ser mala me. Polîs davete. Wî gelek car girtin. Yani her dora girtin. Din me, sê me, şeş me. Werakî zor û zulmakî li me kirine. Min û wan de layê xwe di destê hevda kişan layê min girtin avêtin erdê. Xecican Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.